Rojbaş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xeleka xwe ya bernameya Gulava Sibehê beşê hevpeyvînî berdewam dikim. Gerînendiya Ragihandinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê berî demekê civîneke hevbeş li gel Yekîtiya Ragihandina Azad, Ofîsên Ragihandina Asayîş, HSD, YPG li dar xistibû, ew jî bi mebesta nirxandina rewşa rojnamegeriyê li herêmê û çareserkirina zehmetiyên ku di warê rojnamegeriyê de çêdibin. Bi agahiyên zêdetir û bêhtir zanyarî wê birêz Ciwan Îbrahîm, Hevserokê Gerînendiya Ragihandinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê mêvanê bibe. Roj baş. Roj baş bo hemû guhdarvanên me re. Destpêkê birêz Ciwan dixwazim hûn behsa karê Gerînendiya Ragihandinê bikin, navend û beşên wê û erkên wê çi ne? Belê niha wekû Dayreya Ragihandinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê xebatên me yê sereke di derbarê rêxistinkirin û pîlankirina karê rojnamegeriyê di astê xwe ya fermî de tê birêvebirin. Yanî hemû ruxsetdayîn yan de jî derfetê kar karkirin ji hemû rojnamevan û saziyên ragihandinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê re li ser wêna. Li ser esasê û bingeha sereke ya ku ew jî qanûna ragihandin ya ku ji alî Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweser hatiye îmzekirin û him de jî layîha wê nî tenfîzî ya ku ji alî him Meclisa Tenfîzî hatiye erêkirin him de jî Meclisa Am hatiye erêkirin. Yanî li ser vî esasî kar û xebatên rojnamegerî him tên şopandin him de jî kar û xebatên ku Rêveberiya Xweser bi xwe dike di riya Alavên me yê ragihandinê yê girêdayî Rêveberiya Xweser wekû malperên me yê fermî û Televîzyona Rojava ji raya giştî re bên parvekirin. Ev kareya jî di riya him Rêveberiya Giştî ya Daîrê re him de jî di riya bîroyê me her heft bîroyê me yê ku li her heft Rêvebiriyên Xweser û yê sivîl yên li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hene di riya wan re ev karana tên birêxistinkirin bi giştî. Baş e weke gerînendeya ragihandinê hûn çi ji rojnamevanan re pêşkêş dikin? Niha tiştê em ji rojnamevanan re pêşkêş dikin berî her tiştekî derfetê karkirin yanî wekû ruxsetdayîna kar li gorî qanûna ragihandinê em wê esas digirin ji bo rojnamevanê ya dîtir Bi taybet di van demên di ji demekî dirêj ve hinek hevalên me yê rojnamevan di derbarê zehmetkişandina wan ku xwe bigihînin kesayetiyên pêwendîdar yan kesayetiyên berpirsyar di derbarê mijaran de ku dixwazin pêwendiyê bi wan re bikin yan de jî hevpeyvînan bi wan re çêbikin yan de jî karibin agahî bigirin. Di wî alî de hinek zehmetî dikişînin. Ji ber wê jî hinekî xebatên me bi rastî jî di vî alî de Bi seferberiyekî mezin em di vî alî de derfetê dixwazin him dikin him de jî em dixwazin hîn bêtir pêş bixînin. Ya dîtir jî dema ku rewşekî bi rojnamevanekê derbas bû bi hevkariya Yekîtiya Ragihandina Azad him de jî saziyên pêwendîdar em karîbin hemû pirsgirêk û geşedanên ku bi rojnamevana re yan bi saziyên ragihandinê derkevin em karîbin Çi bi asayî yanî yan de jî bi awayekî silmî yanî di navbera wan aliyê ne çareser bikin ne bû jî diriya dadêr yanî diriya mehkemê re em karîbin mafê her du aliyan jî biparêzin. Baş e têkiliyên we birêz Ciwan bi saziyên ragihandinê re çawa ne û pê re jî bi rojnamevanan re? Hûn karin vê pirsê bêtir ji saziyên ragihandinê bikin ji ber ku em saziyekî fermî ne. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê em aliyekî ku em derfet didin. Ev rojnamevan bêtir dikarin vêna binirxîn ema wekû dayreya ragihandinê ti pirsgirêkê me yan dijî ti astengî di navbera me û saziyên ragihandinê yan dijî rojnamevanan de tune ye. Tenê hinek carî di derbarê Kar û xebatên ku hinek rojnamevan dikin carna jê dibin pirsgirêk. Yanî bi taybet kesekî rojnamevan ku li ser saziyekî xwe qeyd kiribe carna jê ji bo hinek saziyên din dixebitin. Ew saziyana jî li vê derê ruxsetê xwe negirtine yan de jî dijberî herêmê dixebitin. Ev carna jê dibin pirsgirêk. Yana wekî dîtir bi giştî bi tevayî saziyên ragihandin û rojnamevanên li Bakur Rojhilatê Sûriyê re pêwendiyên me wana re baş in. Û têkiliyên me hene û danûstendinên me bi giştî hene ji bo ku em karîbin him pirsgirêka çareser bikin him de jî asta rojnamegeriyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bilindtir bikin. Baş e. Li gorî zagona ragihandinê we çi zêdegavî tomar kirine we çi ji heqê û mafê hin aliyan dîtiye? Niha zêdegaviyên ku heyî yan de jî tecawuzat ku bi erebî tê gotin tiştekî wilo di astekî pir bilind de gotibêj li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çêbûyî çênebûyî hinek carî hinek pirsgirêk derdikevin ew pirsgirêk jî wekû tecawuz tên yanî wekû întîhak yan de jî wekû tecawuzat tên binavkirin yan de jî dibin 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 astengî di navbera saziyên pêwendîdar ji alîkî de û ji alîkî de jî rojnamevan. Gelek carî tiştê wilo çêdibin yanî bi taybet dema ku bûyer dîmen kişandinê dîmen kişandin di alî hinek bûyera de yan de jî astengî car caran ênî hêzên ewlekariya hundirîn ji bo parastina him rojnamevan yan de jî ji bo hinek bûyeran carna jî dixwazin ku hinekî parastin bêtir esas bê girtin carna pirsgirêk derdikevin. Ew pirsgirêkana jî di dem û wextê xwe de tên çareserkirin. Feqet wekî dîtir ti ti astengiyên wiha zêde gotibêjî yan de jî tecawuzatên wiha bi astekî pir bilind tune ne. Yê ku heyî jî dema ku derdikevin em wekû daîreya ragihandinê li gorî pîvan û usûlên ku him di qanûnê him di layîha tenfîzî de heye em li gorî wê tev digerin. Hetanekî aneka jî tenê hinek kes hatine hişyarî ji wan hatin nişandin ji ber kar û xebatên wan. Wekî hûn dizanîn jî du carî jî me du kes ji kar dan sekinandin feqet bo demkî bû, demekî kin bû me carî ew vegerandin karê wan ji ber ku rastî jî hinek karên ku ji derveyî qanûnê dihatin kirin bi wan bi wan însanan der bi wan însanan re bi wan roj hevalên me rojnamevan re derbas bûn. Paşê jî ew pirsgirêk hatin çareserkirin û carî vegeriyan ser karê xwe. Gelo hûn jî û saziyên heyî jî hûn penzên zagona ragihandinê pêk tînin? Saziyên heyî û em jî ême em ji derveyî wekû saziyekî ku em Berpirsiyar in ji bo pêkanîna qanûnê de hetanekî anaka me ji derveyê qanûnê ti gav navêtine û em di ber vê gotina xwe jî berpirsiyar in. Hetanekî anaka li gorî qanûnê çi heye em hem de em dixwazin hinekî nermtir bikin ji bo rastî jî em bihêlin ku hemû hevalên me yê rojnamevan karîbin karê xwe bikin û karîbin bi asayî Tiştê agahî û û derfet ji wan vekirî bin ku karîbin karê xwe bi temamî pêk bînin. Feqet ji bo aliyên saziyên dîtir, saziyên dîtir wekî çi ez nizanim yanî wekû saziyên ragihandinê bi hetanekî anaka wekû ku min beriya niha jî got ti pirsgirêkê wiha cidî tune ne, pirsgirêkê ku heyî jî bi demkî biryar tên stendin ew ew biryarana jî di dema xwe de dema ku tên çareserkirin car dijî rewşa asayî vedigerin. Baş e em bên ser civîna we ya ku berî demekê li gel Yekîtiya Ragihandina Azad, Ofîsên Ragihandina Asayîş, HSD, YPG bo çi bû û encamên wê civînê çi bûn? Niha ev civîna ku hat lidarxistin ev civînekî asayî ye ne ku civînekî awarte yan de jî civînekî ku carekê tenê tê lidarxistin. Dem demê de dema hewcedarî hebe, saziyên berpirsyar ê di mijarê ragihandinê de li Bakur Rojhilatê Sûriyê yên fermî em civînê xwe çêdikin. Ev civînana jî aliyên wê ku hazir dibin hene. We navê YPG'ê derbas kir, ew ne YPG ne, ew Qesedê ne. Yanî ême em wek ragihandina leşkerî Qesedê esas digirin. Tabî kî Qesedê di nav xwe de şaxê pir in. Her carê hinek heval tên yanî hinek kes ji wan yên hindek berpirsyar di derbarê karê fermî de karê leşkerî de hazir dibin. Ya aliyê dîtir jî zaten Yekîtiya Ragihandina Azad e ku di ku wekû saziyekî fermî ku pêwendîdar bi karê rojnamegeriyê re û rojnamevanan re ew hazir dibin û hêzên ewlekariya hundirîn ji ber ku rast rast eleqedar bûna wan bi rojnamevanan re ew jî ew jî bîreya wan yê ragihandinê bîreya ragihandinê ya hêzê ewlekariya hundirîn û daîreya ragihandinê. Em mijarên giştiyê ku em nîqaş dikin dema ku pirsgirêkek hebe çareserkirina wê na ser çi esasî be? Em çawa karin çareser bikin? Em çawa karin karê rojnamevanan hesantir bikin? Em çawa karîbin rê li pêşiya zêdegaviyan bigirin? Em çawa karîbin dema ku zêdegavî derketin bi şert û mercên heyî û bi rewşekî pir rehet yan de jî bi pir bi nerm em karîbin wan zêdegaviyan him derbas bikin him de jî hişyarî bikin ji bo ku tiştên wiha. li herêmê me dernekevin. Niha civîna me yê herî dawî esas ruxsetdayîna saziyên ragihandinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ne rawestiyaye yanî hêjta berdewam in. Em hemû saziyên ku ku dixwazin ruxsetê xwe bidin, ruxset bigirin em li gorî rewşên heyî, li gorî qanûnê ku sê meh derfet danime em gerek gerek ruxset bidin yan de jî nedin em li gorî wê tev digerin. Feqet carna jê ji ber ku hinek mekanîzme dereng dixînin. Me li vê rewşê hinek nîqaş kir. Li ji gorî wêna demê pêş em hewl didin ku em komîteyekî taybet ji bo ruxsetdayîna saziyan em derbixin. Ew komîte ji bo ku him bi mekanîzmeyê hinekî bi leztir bike him de jî zûtir karîbe karê yanî kar û kar û barên ku ruxsetdayînê bikin û karîbin zû bihêlin ev sazî dest bi karê xwe bikin. Me ser wî esasî tevgerekî wiha çêkir feqet tevlî vêna jî heta nekî dema ruxset dernekev jî em demkî ca ji bo hinek saziyan em ruxset didin. Demkî didin heta ruxseta giştî derkeve ew ew jî li gorî qanûnê em tev digerin wêna jî em didin wana haziretiyê xwe dikin kar û barê xwe hazir dikin li gorî pêwîstiyan. Em li gorî wê li ser wê esasî em em wê ruxsetê didin. Niha ya dîtir jî zaten di derbarê hinek xebatên dîtir hebûn wekî YouTuber. Niha YouTuber Ji xwe me behsa van xelan bikin birêz Ciwan ji xwe di pirsê me di vê derbarê de hene. Ji ber te behsa dana rêdanên kar jî kir ez dixwazim eger tu di bîra me dibîne şert û mercên dana rêdanên kar bo dezgehên ragihandinê çi ne? Kî bixwaze çi karî di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bike ji derveyî hinek hinek karên ku girêdayî ewlehiyê ne, kî bixwaze li kû derê çi karî bike li gorî sîstema hatî dayîn her kes dikare kar bike. Yanî ti astengî ji pêşiya tu kesekî tune ne. Berovajî vêna hinek kar hene ku gerek bên kirin nayên kirin em wan hinekî balkêş in ji bo me. Wekû ez mînak bêjim li kampa Holê Hemleyekî hatibû destpêkirin. Ew hemle gelek dezgehê me yê ragihandinê neçûn neşopandin. Ev cihê lêpirsînê yê li cem me gelek car yanî cihê gumanan yanî çima gelo yanî hemû hemû kes di rewşên asayî de dixwazin biçin wê kampê li wê derê rapor amade bikin. Dema ku rê hat vekirin ji bo ku her kes here gelek saziyên me mixabin neçûn. Ev jî cihê rexneyê ji bo hinek saziyên ragihandinê ku neçûn. Feqet bi giştî derfetên karkirin yan de jî derfetên ku karibin hemû rojnamevan yan de jî xebatkarên ragihandinê karibin karê xwe bi asayî bikin, vekirî ne ji bo her kesî û ez bawer im saziya we jî yek ji hemû saziyên dîtir jî vî tiştî baş dizanin. Baş e û di heman civînê de ji xwe tekezî li ser girîngiya hêsankirina karê rojnamevanan kiribû. Gelo pirsgirêk çi ye? Rojnamevan li gorî biryarên we tev nagerin an jî hûn zû karê wan naqedînin? Na, em vê nuqteyê dixwazin baş ji bo we û guhdarvanên we re zelal bikin. Niha hinek carîn em saziyên ragihandinê dixwazin bi kesekî pêwendîdar yan jî bi kesekî berpirsyar re hevpeyvîn çêbikin, gelek carî jêr dereng tê xistin an de jî astengî hene ji bonî gomkarîbin bêtir karê wî asayî bikin yan de jî hesanî bikin gokarî bi bêtir bileztir karê xwe li gorî pêwîstiyan pêk tînin pêk bîne li gorî wê mekanîzmeyek hat nîqaşkirin yanî zaten ev mijarekî mijarekî sereke ye yanî em li vê derê ji bo gomkarîbin karê wan hesantir bikin li ser vî esasî him bîroyê me yê ragihandinê Yê Bakur Rojhilatê Sûriyê heyî got doh civîna me hebû bi wana re him ev rewş hat nîqaşkirin him de jî civînekî ji bo rojnamevanên Reqayê hatibû çêkirin. Ev mijarekî sereke bû ji nîqaşa. Ji ser wî esasî dibû tevgerekî him wekû daîreyê ragihandinê him de jî saziyên pêwendîdar yê fermî li Bakur Rojhilatê Sûriyê em karibin çawa vî karî hesantir bikin li ser wî esasî me got mekanîzmeyekî peyda bikin. Baş e, ji xwe doh jî we nîqaş kiribû yan civînek bo dana rêdanê bo çêkerê berhemê YouTubeê we gengeşe kiribû ev çawa bê nasîn û kontrolkirin. Niha ji bo YouTuberan bi rastî jî niha li cem me YouTuberê bi navê YouTuber tune. Pir kêm in, belkî yek du kes hebin. Ji bo nîvê zagon derxistin vê gavê hîna zû ye. Yanî hêjta wextê xwe nehatî. Yanî ew youtuberê ku hejmarê zêde ji şopdarê wan hebin, karîbin bi rastî jî karekî wiha û ser youtuberê ser youtubê bikin, hêjta em neketine wê astekî ku min ji bo wê zagonên taybet çêbikin. Demê pêş wê bibe. Niha amadekarî ji bo wê natên kirin. Ku em karibin yanî zagonên taybet bi YouTube'a re yan de jî yan ji bo kar xebatên YouTube'a re em karibin çawa karibin hinekî bêtir bihêlin ku sîstematîk li gorî rewşên heyî karibin karê xwe baş bimeşînin em karibin wêna bikin feqet niha xebat li ser wê mê dest pê bikin li gorî vêna em karibin yasayekî çawa ji bo wêna çê bikin li gorî zagonên navnetewî binerin ka li eleqederbûyîn bi van YouTube'a re çawa tê kirin li gorî wê dikarin li gorî rewşa xwe ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û zagonên navnetewî ji wana jî re karibin hinek zagon hinek qanûn derbêxin û bikin esas. Feqet vê gavê ji bo ku karê wan neyên rawestandin muhimeyên demkî yanî ew kaxezên demkî yê ku karibin pê dema ku bixwazin li derve kar bikin di riya bîroyê ragihandinê re mêra destî wana bikin ku karibin yanî dema ku karekî wan li derveyî li kolanan yan li deran hebin karibin hinekî di vî alî de em derfet bidin wana heta nekî em karibin demê pêş de vê rewşê ta baş binirxînin û baş karibin gorî wê zagonan hazir bikin. We dîsa gotibû ku hûn ê rêdanê bidin hevrêzkarên rojnamegeriyê ev çi ne? We behsa vê xalê kiribe. Ji me re bikin. Min fam nekir pirs deng baş nehat. We behsa hevrêzkarên YouTube hevrêzkarên rojnamegerî yan munesiqên îlamî ev çi ne? We behsa vê xalê ji me re kiriba. Munesiq temam. Niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî ku hûn dizanin rojane yanî her roja ku deriyê Sêmalka vekirî be rojnamevan derbasî viyanî dibin. Belê. Yanî tên aliyên me rojnamevanên biyanî ne tên li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo ku xebat kar û xebat bikin raporan amade bikin. Kesên ku bi vanar digerin ji war tê gotin munesiq. Yanî ê ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyê ne kesin bi him bi ziman zanin him de jî ji bo ku karîbin ji wana re têkiliyan hazir bikin. Evana dema ku saziyek ragihandinê yan de jî rojnamevanekî biyanî bixwaze bê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji me re daxwaznameyê xwe çîne. Nav wan de ew kesê ew kesê munesiq heye ka munesiq kî ye? Ê ku bi wana re bigerî yan de jî karê wan li vê derê hazir dike berî ku bên. Ji bo ku dema bên wextê wan zêde derbas nebe. Karibin karê xwe di demekî kin de bi cih bînin û paşê jî karibin vegerin. Ew kes navî munesiq in. Niha ev munesiq di li gorî li gorî layiha tenfîzî ya qanûnê navê wan derbasdar e, heta neke di qanûnê jî navê wan derbasdar e. Feqet ruxsetdayîna van heta niha tune yî. Em li gorî kesên kîjan kesê ku dixwaze Li Bakur Rojhilatê Sûriyê vî karî bike dike feqet tenê biryarek me di vê derheqê de bû û kesên biyanî em qebûl nakin. Ji ber ew kesê ku ew kesê ku ew kesê ku tê ew ew kesê fîkser yan de jî ê munesiqê ku bi wanar kar dike ew kesaya em pişt wî berpirsiyar dibînin di derbarê raporên ku tên hazirkirin yan de jî kar û xebatên ku li vê derê tên kirin di riya wan rojnamevanan re. Ji ber wê me got vê hesren Yanî bi taybet divê ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyê be ne ji derve be. Ev tenê ev heta niha biryar hatiye stendin. Li gorî wê hinek li gorî daneyên ku di layiha tenfîzî û qanûnê de hene em ê sîstemekê jêr deynin li gorî wê ruxsetdayîna wan wê bê çêkirin. Yanî kesên dixwazin fîksertiyê yanî munesiqtiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin şert û mercê wî çi ne, pêwîstî çi ne em li gorî ruxsetdayîn bidin ji bo karê wan hesantir bibe. Yanî dema ev însanan me, ev hevalên me diçin deriyê Sêmalkê gelek carî bi wan asteng derdikevin. Heta diçin rojnamevanên ku tên wan pêşwazî dikin. Gelek carî dema ku bi wan rojnamevanan re digerin tenê muhimeyekî asayîşê bi wan re heye. Li navê wan tê derbasdar e. Gelek carî dibêjin hûn kî ne? Hûn kê ev derfet dayî we? Ji bo ku asayî bibe yanî yan rehettir bibe karê wan yan de jî fermîtir bibe ev kareya. Em ê wekû ruxsetekê bidin wana ew kes dikarin bi hesanî karê xwe yê fîksertiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin. Birêz Ciwan hûn rewşa rojnamegeriyê ya heyî li Rojava Herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê çawa dikarin binirxînin? Niha bi giştî îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê derfetên ragihandinê ku heyî ez bawer im ji gelek deveran baştir e. Ev nirxandin gerek ji alî saziyên ragihandinê jî hûn karin ji wan jî bikin. Hinek carî astengiyên ku heyî derdikevin. Hinek carî ji ber ku em jî berhemekî vê ev hevalên me yê rojnamevan û karê ku dikin jî berhemekî vê şoreşê ye. Şoreşa ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye. Ji bonî wêna tu bikineke ji ber ku hinekî ev kareya tam nehatiye rûnişkandin. Qanûna ragihandinê emrê xwe hêjta nebûyî salek. Heta nekî yenî yenî. Erêkirina wê hêşta nebûyî salek. Tu bikinek wê hinek carî hinek pirsgirêk derdikevin. Feqet wê hinek hewldanên çareserkirina wê na û valatiyên ku di qanûnê de hene hebin jî eger hebin bi rojnamevanan tên nîqaşkirin, nîqaşên me berfereh çêdibin. Herî dawî me beriya çend rojan li Reqayê bi rojnamevanan civiyan, pîlansaziyên me hene em demê pêşî bicivin ji bo ku em karîbin bi rastî jî ew em bihêlin bi karekî pir rehet ku her kes bikarîbe tiştê ku bixwaze bike karîbe bike li gorî qanûnê li gorî ku xizmeta vî gelî bike. Ama ji rojnamevanên li Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî tê xwestin ku ew jî pênasekirina rojnamegeriyê wekû rojnamegerî pênase bikin. Yanî bi rastî dema jê hinek valatî derdikevin, hinek kar tên kirin ku ne xizmeta vê herêmê dikin û heta nekî berovajîkirina hinek rastiyan derdikevin. Ew carna jê dibin asteng. Feqet bi giştî bi rastî jî xebatên ku îro rojnamevanên me dikin li Bakur Rojhilatê Sûriyê xebatekî pîroz e. Tevlî hemû dorpêça ku li ser herêmê heye, hewldanên hemû hevalên me yê rojnamevan û saziyên ragihandinê heye ku dengê vî gelî bigihînin raya giştî. Raya giştî îro behsa me nake û em çiqa hewldanên me bi derve re çêbûn ku hinek sazî bi rastî jî rastiya ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê jiyankirin bên îfadekirin di saziyên navnetewî de bên bên guftûgokirin. Feqet bi rastî jî rojnamevanên me diyarî di qisûriyê nakin û dixwazin deng bigihîjin di van derfet û mercên ku pir kêm in li gorî dorpêç dorpêça ku li ser herêmê heyî. Yanî xebatekî pîroz tê kirin û xebatekî baş tê kirin. Car jî ez dubare bikim dema ku kar bê kirin wê helbete kêmasî jî derkevin ew kêmasî jî demkî in û têne çareserkirin. Dixwazim bipirsim rêz ciwan hejmara dezgehên ragihandinê û rojnamevanan li tevahiyê li tevahiya herêmê çiqas in? Yanî bi giştî niha ê ruxsetkirî ê ku ruxset ruxsetdayînê xwestendinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê reqema talî ya ku bi giştî nêzî 124 124 dezgehên ragihandinê heye. Di van 124 dezgeha de nêzî 1710 kes teqrîben deh kêm zêde xebatên ragihandinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Tabî ev yê ruxsetkirî ne. Ê ruxsetkirî jî di nav wan de partiyên siyasî tune ne ji ber ku ragihandina partiyên siyasî ya ê saziyên sivîl yan de jî ê dezgehên civakî û siyasî evana nabin rojnamevan navê wan a. Dema ruxsetê xwe nagirin. Ji derveyî vana nêzî 1700 kesî kêm zêde deh kêm zêde dixebitin. Baş e. Pirsa dawî plan û projeyên we bo pêşxistina rewşa rojnamegeriyê li herêmê. Niha bi rastî li gorî yanî xebatên me di vê daîreyê de ku tê kirin em niha hewldanên me ev in kî ku em civînên berfereh ji rojnamevanan re çêbikin. Em karibin bi rojnamevanan re bicivin hinek rewşên rojnamegeriyê yê li herêmê astengiyên ku derdikevin, pêwîstiyên ku heyî çi ne, em çawa dikarîbin rojnamegeriyekî bi baştir li herêmê bidin bi tê kar bikin, kar û xebatê xwe bikin. Em vê em vê rewşê dixwazin hinekî bi rojnamevanan re danûstendin bikin. Him de jî bi saziyên ku rastî ê ku vê gavê hinekî pêş dikevin li Bakurê Rojhilatê Sûriyê perwerdekirina rojnamevanan. Yanî di astekî akademîsyen de ku akademîk de yanî ku karên bêtir karê xwe hîn bêtir profesyonel bê kirin, em xebatekî bi vî rengî hinekî bêtir pêş bixînin. Lê gavê xebatên me bi vî rengî hene. Em hinek dixwazin bi vî rengî hinekî rojnamevanan bi rastiya rojnamegeriyê û li gorî heqîqeta herêmê û li gorî rewşa herêmê me tê jiyan dike, em çiqas karîbin derfeta vekin, em çiqas karîbin Kar û xebatên wan asayî bikin û hesanî bikin. Ew projeyên me bi rastî van her du mehên pêşa me ev bin heta dawiya salê. Gelek spas birêz Ciwan. Gotinek dawî ji we bibihîzim. Berî her tiştekî em we spas dikin ku we ev derfet da me. Em karibîn hinek tiştan ji roj ji hevalên xwe yê rojnamevan û ji guhdarvanên we re eşkere bikin. Niha tişta ku ez dixwazim bêjim di dawî de em Cardî dibêjin, xebatên rojnamegeriyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ne kêmî xebatê rakirina çekê û parastina herêmê yê ji êrîşên ku tên kirin. Rojnamegerî di heman wextê de alavekî îro alavekî sereke ye ku him ji bo parastinê him de jî ji bo derxistina heqîqetê û rastiya herêmê ku herêmê. û rastiya berxwedana vî gelî ku rastî îro li beramber gelek astengî û gelek êrîşan tê ku em karibin wîna biparêzin. Ragihandin rolekî pir giring û pir sereke jî dileyze. Ji bo vêna jî karê rojnamegeriyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê karekî pîroz e. Xebatên ku hevalên me rojnamevan dikin xebatekî pîroz e û em jî wekû wekû Daîreya Ragihandinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi ji destê me were wekû xizmetkirin û alîkarîkirina rojnamevanan ji bo karê xwe hîn bi baştir bikin. Deriyê me vekirî ji bo her kesî kî dixwaze were em dikarin nîqaşê xwe bikin çi wekû daîre be çi jî bîroyê me yê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebe û ji gelê me jî tê xwestin ku vê alîkariyê bike ku dema rojnamevan berê xwe bidin wana ji bo pirsan yan de jî ji bo ku karîbin hinek rewşan zelal bikin ku ew jî sînga wan ji rojname ji rojnamevanê me re vekirî bin û karîbin ku karê xwe bi asanî bikin û gelek spas. Gelek spas Birêz Ciwan Îbrahîm Hevserokê Gerînendeya Ragihandinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê tu li gel me bû bimîne di nav xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên Bûyer FM li vir hevpevîna me vetawî dibe lê xeleka me berdewam e piştî vê navberê.